Birêz Umran Mansûr mafnas ji Fransayê li gel me ne. Birêz Umran dema te baş be. Bêguman te jî çîrok ji Doktor Ridwan te bihîst ku pismamê Umran Elîko ye. Tê de behsa çawaniya revandina Umran Elîko û keça wî dike. Di warê yasayî de çawa hûn li vê doseyê temaşe dikin? Ev tawan çi naveke di warê yasayî de tê lê kirin? Belê, roj baş ji we re temaşevanê we re hêja re. Ev karekî bi rastî veya çikî cerîmeteke di heqê miletê Kurdê Sûrî dibe û di heqê miletê Sûrî gişî dibe. Dê yek ji mala xwe derkeve û venegere û hene kes in bi rastî xwediyê biryarê ne, xwediyê mesûliyetê ne di mantiqê de. Ew mesûl in ser vî karê dibe. Yanî kê re van dibe, divê ew derxin van kesa. Weke çilo cerîmetek cînayî çêbibe, ew cerîmetek polîtîk çêdibe. Lê tiştê mexabe pir mezin heye. Yek bê girtin ji bo gi nerînek xwe bide ya gi dengê xwe bide ya gi nerîna xwe bêje. Helbet em di vî warî de bûn wexta gi sîstema a Beşar el Esed hebû û taban ana hîn jî berdewam li mantiqê bes ne wek berê. Me digot ev sîstem gerek bê guhertin û ev milet îro 11 sal derketî ji bo xatirê vê sîstemê bisekinîne û vî nerîna xwe yanî bi cî bîne gi hinkî azadiya xwe bistîne. Lê gi ev bi kar berdewam bibin Weke em dibînin ku xelk tên revandin, xelk tên veşartin, xelk nexuyane. Ev kar yan kê gerek bê guhertin, gerek îdare ew rêveberiya ser xwe yanî xwe bêtir bibîne ku xwediyê milet ne xwediyê partekê ye. Ev nerîna hanikê li cem me hatî nivîsandin û mexabek pir mezin e jî yanî xortin bûne weke yanî zilamin vê partiyê ne weke zilamin vê rêveberiyê. Ev ya gotineke gerek Bê guhertin gerek kesê ku xwe dibînin di rêveberiya xweser de bibînin xidmeta milet dikin ne xidmeta partîkê dikin ya xidmeta alîkî dikin. Helbet yanî kesê hatiye revandin keça biçûk yanî kêmî 18 sala bi weke 2019 de yanî qesed nîvisandî wî û îzme kirî jî gi îmze kirî pardon gi karibe van kara bisekinîne û van zaroka vegerîn cî. Me dît roja gi Weke Human Rights Watch li wan teqrîr derxist yanî raportek di cî de dor 176 zarokî berdan di 2019 de piştî mehkê bû ji wî karê hengê çêbû 2018 jî de bû lê ana ge em binerin weke hinkî nerînek wanî dî çêbû hinkî hatine xurtkirin di riya van karê ge dibin di riya hinek xortin ge nerînê wan şaş in xortin nexwende ne û ev jî ji yanî ji karê ge bi 11 sala çêdibe pir bûne. Ev xort dibînin. Baş e mamosta Emran çi ferq te behsa sîstema rejîmê kir. Çi ferq û cudahê di navbera sîstema rejîmê û ya rêveberiya PYD heye yanî berewerdiyekê eger em bikin di navbera her du sîsteman de? Em nekarin berewerdiyê bikin lê bi rastî jî rêveberiya xweser weke heykelekî qanûnî ji mer girîng e weke Kurd lê ne destê partîkê de be. Yanî ne divê rînê menî Kurda weke em dibînin yanî Kurdê me xwe dibînin xwedî mavin di Sûrî de gerek ji destê partiyê derkeve ew ya gerek bibe tiştekî serbixwe yanî rêveberiyek serbixwe xizmeta milet de be lê wexta em dibînin partîkê kontrol dike vî rêveberiya xwe ser û wî bi karê xwe tîne di riya berjewendiyê xwe tenê de û nerînê xwe tenê de û îdeolojiya xwe tenê de ev ya karekî mexrab bi rastî yanî em Ev keçik Rewan Elîko û weke wê bi sedan hene, wê çawa bigihin mafê xwe, mafê zarokatiyê? Divê em xweşik nas bikin. Yanî Rêveberiya Xweser di riya Mezlûm Ebdî re îmze kiriye li Cinêfê di 2019 de. Helbet girîng e îltîzamek wî yê exlaqî heye û îltîzamek wî yê qanûnî jî heye bi vê îtîfaqiyê. Heger mirov bixwaze bi rastî jî Yanî ez karim bêjim edewatin menî kurdî gelkî zeîf in di xizmeta karê kurdî de îro ro. Ji heme, ji aliyê partiya jî, ji aliyê we jî de, ji aliyê geleka jî de ge van kara bi cî naynin. Heger tişkî wilo çêdibe me ro raporekê bi zimanê îngilîzî, bi zimanê ge ecnebî jê fêm dikin kesê ge bi war Umam Mutehide me ro ji war dişîne, me ro dişîne ji sefareta Emerîkî re, sefaretê dire bi tiştê îsbatata re. Lê heger me ro ser îlamê derkevû û merov bes di biştexile yanî evaya karkî baş e lê yanî wek dibêje armanca me bi cî nayîne ku ev keçik veger mala xwe. Divê karkî emelî hebe, karkî zanebûn hebe, hinek hebin kar bikin di rêya Mamoste tu tu wekû mafnasekî kurd te çend halet heta niha belge kirine, tewsîq kirine, te wergerandine îngilîzî û te şandine ji bo aliyên berpirs? Belê, ême em em ne em ne muhimeta me ye em bişînin ji bo xatirê ge em wek alî cîhetkê bikin ya em wilo bikin. Em van kara bi cî tînin di riya ge em van tişta biwesiqînin û em bidin munezemata. Helbet karê ge bê xwestin ji me ro divê ge karekî di riya xwediyê vîka yanî xwediyê ê ge ew zaroka be yanî bavê zarokê be ew ahlê wê bin karibin van tişta binivîsîn ser navê xwe û ji war bişînin yanî. Heta ev mekteba çêbûyî jî yanî di riya a yanî zarok parastina zaroka bikin mektebekî hîn xelele gelekî tê heyî di alîkariya wê dilê baş e heger bi cî bînin û bi rastî jî heger karibe kar bîne. Zarok wexta tên xetfandin kêmî 18 sala weke hatî nivîsandin di wê peymanê de divê vegerin mala xwe em zanin Îro ro yanî qesed weke nerînkê xwe dixwaze xwe nerînkê spî bide xwe, 59 zarok berdane weke dibêjin em ê van vegerî malê xwe. Helbet karê wilo pir baş in û ji me kurdar jî baş in ha ji bo ge em karê terorîstê em li me nekin ecnebî jî li Kurdistana Sûrî. Lê em weke partî dê yanî ge kartê karê ge dikin bi rastî ji aliyê ge bercewendiyê partiya dixin hundirê şerê milet de ev ne baş e. Ku zarok çi zarok be ji heqî wî li medreseyê be ji heqî wî bixwîne. Em zanin pê çilo zirûfê mentiqa me çilo ne ji aliyê birçîbûnê ji aliyê feqîrbûnê kî kontrol dike. Em van tişta gişa nas dikin. Lê ji alîkî di wexta ku zulmek tê heşkere tê li ser van xelkê me ku zaroka yekî bê çar tê revandin helbet em giş li pişta wî ne ku em karibin van dengî wî bigihînin sefareta gişa yen. Ji ber ku ev sefaret û ev karê ku dibe ji aliyê Keneda be, ji aliyê Emerîka be, ji aliyê Brîtanya be, ji aliyê Frensa be, evana yanî de îştixaliya wan î pir mezin heye rêveberiya xweser ji aliyê dehmê de, ji aliyê alîkariyê ku diqedimîne. Û helbet jî bera merov bi rastî bêje dorek pir mezin heye ji hikûmeta menî Kurdistana Iraqê re ku karibe bibe wesît û dengekî bigihîne aliyê cîhatê ê duwelî jî ji bo van karê. Baş e. Bandora berdewamiya vê diyardeyê li ser civaka Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Yanî ana em nikarin em bêjin wê çi berdewam be ji bo xatirê kesekî ew du kesa ew sê zaroka ew çar zaroka gelek zulm çêbûye û gelek tişt hatin wesandin gelek zarok winda bûne gelek xelk çêbûne gelek cerîme çêbûne wek ana me dît yanî çend xorta xwe derketin dengê xwe gotin dîsa derketin ciwanên şoreşger ev xortê neh derketin em nizanin bê ji ku hatine jî belkî ana Weke em weke tê naskirin yanî gevana weke ew hildidin ala xwe ki tevê PKK ne û tevê PYD ne. Ev karê ki dibe bi rastî yanî bendorekî pîs gelekî li rojên reş li pêşiya me ne ki ev kar berdewam bin li Kurdistana Sûrî. Belê. Gelek spas ji bo mafnas Omran Mansûr ji Fransayê tu li gel min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.